Di sala 2013 de qanûna zewaca sivîl li Kantona Cizîrê hat erêkirin. Ev qanûn cihê nerazîbûna piraniya şêneyên kantonê bû. Lê Emel Elî ya ku li Şaredariya Gel a Qamişloyê zewaca xwe li dar xist, ji Van FM re da xuyakirin ku mafê wê tenê di riya vê qanûnê re tê parastin. Ez û zilamê xwe hatin me eqd zewac medenî çêkir li belediyê. Em gelkî kêfxweş in. Yanî ev eqda hanikê parastina hiqûqê me dike. Jin û zilam wek hevî ne. Yanî mafê jinê jî heye û mafê zilam jî heye. Tevî hemû propagandayên ku ji zewaca sivîl re hatin kirin, lê hîn jî gelek deng li dijî vê qanûnê bilind dibin û dibêjin ku ev gaveke di civakê de nayê qebûlkirin. Welatiyek ji Qamişloyê ji me re nerazîbûna xwe anî ziman û got. Tiştê ne baş ino tab'ê dînî ser mujtema'ê me heye û teqebûl nake zû bi zû. Û gelek hene dewlet hene pêşketî ne ên cem wa ev tişt netebixî. Mîsal ser wilo Libnanê va dewletê gelkî pêşketî û mezin e û kevn e nikarin vî tiştî bitebixîn. Yek ji mercên zewaca sivîl ew e ku nabe mêr bike du jin û gereke temenê jinê di ser 18 salan re be. Meyade Ehmed, endama beşê qanûnî ya Şaredariya Gel a Qamişloyê wiha ji Von FM re got. Jinik tenê ye. Ji ber jin hemû tiştî dihemilîn. Yanî berê meyîzatê vê eqdê û eqdê berê ino wek eyê eqd bû. Eqda berê ez diştexlim. Wek eyê eqd bû tê bizewici ew eqd yê li cem te be. Eme bi demê pêş dî yanî çi bi jinê hat Kes guh nedayê yanî. Ino jin bimîne, tune be, heqê wê mehdûr bû, kes îhtîmam pê nedikir yanî. Ema ana di vî zemanê me de yanî û bi vê eqda gihat jin gelek îmtiyazatê heye ino wek hevî ew zilam. Zewaca sivîl a ku bi navê Hevpeymana Hevjîna Azad tê naskirin, a ku di sala 2013 de ji aliyê Encumena Zagonsaz ve hatiye biryarkirin, Heta niha li gorî serjimêrên beşê qanûnî nêzî 5000 hevpeyman hatiye tomarkirin. Lê pirs ew e, heta çi radeyê wê ev qanûn cihê xwe di nav welatiyên Rojavayê Kurdistanê de bigire, nemaze li jêr siya tîtal û nerête û bandora olê. Evîn Şêxmûs, Von FM.